د سالڤگرا هفتمین آ کۆمکوژیە قامشلۆدا دوه بدەهان شێنیên bajêr li cihê kۆmkujiyê kom bûn û şehîdên kۆmkujiyê bibîranîn. Merasîma bîranînê bi pêşengiya Encûmena Bajarê Qamişlo li taxa Xerbî ya li bajêr hat darxistin. Di merasîmê de rêvebera Encûmena Malbatên Şehîdan Slêman İsa Axivî û balkişande li ser berxwedana Gilan û got çi dibe bila bibe pêwîst e tekoşîn berdewam bike. Piştî axaftinan ji bo bîranîna şehîdan mûm hatin vêxistin û bi dirûjmeyên şehîd namirin merasîma bîranînê bidawî bû. Roja 27 tîrmeha 2016 çeteyên Daişê li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo biriya erebeyeke bombebar kirî komkujiyek pêk anî û di encamê de 62 kes şehîd bûn. Rastî ew roja hanakê rojeke gelekî nexweş bû. Rojeke gelekî zehmet ser miletê me de hat. Ji ber em zanin kesê tekoşîn dike di cebha de hemberî dijmin em şehadeta wî deyîne ber çavê xwe belkî bi daha her malbatekî me şehîd dabin windayî dabin êvî şerî bes tiştê zêde em pê hêşa gozarok hedef hatine girtin, jin hedef hatine girtin, însanê sivîl hedef hate girtin. Ji vê yekê jî em weke miletê Qamişlo bi rastî em wênakê roja reş binav dikin. Ji ber her tişt cade bêko nema, nexweşxane cihê birîndara tê de nema. İnsanên weke gotî heta niha jî bûne estendar. Gelek zehmetî me di vê roja hat de kişand. Bi rastî jî cihê êşekê ye, bargiranîka herî mezin e. Lê tevî wilo jî em bêjin vê alemê tevî. Çi kesê gulhemberî me bisikne bi çi şêwazî, bi çi xebatê bike, çi hemberî me pîlana bike, milletê Kurd îdî nema serê xwe deyne. Neb şehîdekî û neb sada û neb hezar û neb sehdar. Me serê xwe li dayê îdî berxwedan jiyane, me berxwedaniya xwe jî girt zindana, me kar û xebatê xwe sistema xwe disîplîna xwe bir serokapû, ji seroketiyê ji fikr ramanê seroketiyê îsal 24 salî zindan edin heta ana jî nehiştine deqakê jî vegerê ji fikrekî ya ji gotinekê ji xebata xwe. Ji bo vêna jî ete bil dijmin nabe, navî dijmin e. Li hema em xwe em weke ka Kurd em gerekî hinkî xetopî ser hevdû bikin, em ser hevdû bisekinin, em bibine arîkar hevdû re, bargiraniya xwe em rajnê biqesmên herîkî ji me racê parçakî gigim keribin, pêşerojê em li hemberî vê dijminê hanayê xedar bisekinin.